Baltîq ji Talînê çime Helsînkî. Hewakê taziyê tê kela taziye hewa. Xweştirîn hewa ye. Bajarokê kevin hemî restorang û xwaringeh û kafeterya û bo eva rava. Hello, what is this? What is this? What's you have? What? Okay, museum. You, you look like scary. Is this for me? Okay. Destpêkê ez ê cihê nivistina xwe nîşa wedim, Kapsul Hostel. Fedayî ye fedayî. 10 deqa ji senterî pasê dîr e, senterê li hove ye. Pas yan mîtro têne vêrê. Ev cihên hostayê nivistinê li Ewropa gelekê min, bes li Asya gelekê teyn. Yekem car e ku dê vêrê 45 45 e. Li vê otelê kes lê şol naket. Yanî wexta mirov tête vêrê, vêd mirov bi xwe check-in bikit li vêrê û piştî hîngê dê karta xwe wergirit û dê çiye jor ve û reception û kes li vêrê şol naket. 24 saeta ji vekiriye dê çê ê adî çîne sehkîne xurfa. Pêlava xwe ji vê mirov bêxite vêrê. Ev tire gelek paqij e, fûl fûl paqij e. Pêlav heta vêrê ne, çante û pêlav mirov deyn te vêrê. Evî pêlava xwe deyn me vêrê. Niha hey ya wan a. Ev jî matbexa her kesê vê bixwe zadekî tiştekî çêket. Hemî qozan û tiştê teyn. Ev jî hemam cihê serşîştin e. Ev cihe bi paqijiyê gelek paqij in. Were biçina sehkina xurfê. Vêrê her wekû mirov li esman a. Ev hizre jî destpêkê bes li Asya hebî, li Yaban, Sînê û Tayland û Vietnam û Filipîn. Kêm kêm yê têne Ewropa. Êrê jî cihê nivistina min e. Rastî ez gelo hez cihên wisa dikim. Zewq im. Iftihya simsim. Her wekû mirov li esmana. YouTube dê sehkiye YouTubeê jî. Vîdeo min a ser Hewlêr. Rastî cihên wisa gelek bi zewq im. Cih ji firhe ye û xweş e û vêrê ji ve siplêtê hey. Bes li vêrê ka te çawa vê te vê digerim bit tazî bit keyfa te ye vêrê jî hewa tazî têt. Heke mirov çûwe cor ve jî ka ronahî te çawa divêt belkî xwe mirov vê giret okey girt hekem viya vekim qifla ya li vêrê vevî wek dî qepata. Ronahî jî ka te çawa bivêt kêm sê de renga biguhorî. Û ew kesê têne vêrê jî hemî zegurdin û bo zewq têne vêre. Û ke ji dapçîne ji derve. Waya silav bû ez ji Talîn paytexta Estonya 2018 bû yekem car ez hatime vêrê Talîn zivistan bî hingê gele sar bî winoke jî havîne winoke jî ez ê li ber derokê Talîn ya kevin derokê vîro emrê vî derokî 700 sala li qirnê çardê yê hatiye çêkirin. Yanî ji vêrê wê ve hemî Talîna kevin e. UNESCO dibêjit ji qirnê 13 heta 16 yê hatiye çêkirin. Yanî Talîna kevin. Bêjine bajarê Talîn bîka Behra Baltîq û Talîn jî kevintirîn paytexte li bakurê hemî Ewropa. Bajarê Talîn yê dîrokî yê kevin wek tavloyekê reng û reng gelek yê ciwan e û rojane jî bi hezaran kes seredana vî bajêrî dikin. Û ji layê deryayî ve Talîn gelek nêzîkî Helsinkî ye, du saet û nîv in. Ev e ji dibite eger bo hindê ku xelkekî yekcar zor ji rexê Helsinkî qesta vî bajêrî dikin û dikevin de navê vî bajêrî Rîval bî. Lê belê li sala 1918 nav hate guhorîn bû Talîn. Motê wana gela xweş e neve hemî şîr e. Kruwason û xox. Li ber derokê dîrokî. Eve jî hemî gulfiroş in. Taybet bazarê jinkan e. Ew ê li vêrê şole dikin, gula difiroşin. Hemî jinik in. Bêhna gula ji ji vêrê tê. Bêhna wan xweş e. Li Talîn pêwîst nakin mirov avê bikirin. Av zehf e li ser cada senterî ya vexwarinê ye. Ev e jî bo çîçka, pişîka. Talîna kevin rêkê tê hosta hemî berin û geleka girîng e. Pêlava mirovî geleka xweş bit bo rêveçûnê. Çunkî hemî bilindahî û nizmahî ye û Hello my friend. What is that you're selling? Yes. Are you from the age of the Viking? No, I'm from the medieval times. Middle time, okay. Okay. Sakine cilketî. Asura الوسطى. Werin biçine meydana Talîn 2018 ez li vêrê bîm zivistan bî sar bî. Bi xwe wêneyek li vêrê girtibî. Elameta gel eya hatiye guhorîn werin biçine sehkinê. 2018 hom bi xwe wêneyek li vêrê girtibî. Zivistan bî. Hêşta befr li ser van bona hebî. Û eve ji hemî li vêrê nebîn. Cihê rîniştinê ştiniyê hatiye çêkirin. Talîn bajareke ne hindê mezin e, biçîk e taybet bajarokê dîrokê yanî rojek bo Talîn bes e. Yanî rojekê du roja mirov li vêrê bito û paşî ji vêrê ez ê çime Fêlenda Hêlsinkî baxîrê. Eve jî hemî xelkê Asyan in. From Japan. Kolanên Talîn wisa jordahî ye hindî mirov ji te serî. Eve jî yek ji ciwantirîn kolana li Talîn. Vêrê rêka dereca vêrê jî rêka dî ya berî ye. Ciwan e gele vêrê. Sodê serkevî. Bi jinevî hedîqê Danîmarkî gelekê ciwan e yê li hindavî Talîn. Bes yê berniyas e hedîqê her sê rahiba yanî qeşa sê li vêrê. Ev ê he êk ev e du yê siyê ji wê heye 2018 vêrê befir bîm xwe wêne girtibî li vêrê. Ev dîwarê hene wisa dûr talînet zivirî û her çendekê ji burcê teyn yani ev e cihê heresabî û burc dewroberên talîn hemî ye. Eva topên kevin e. Xele gele wêna bi xwe li ber vana digirin. Bes ew ê he gele bilind e kes neşê bişite wêrê. Talîn kenîsetana gelek ev in. Bi hezaran rojane têne vêrê bes sehkine van cihên dîrokî. Kolanên Talîn tijîne ji siwaha. Gele ji xelkê Asya taybet têne vêrê. Min wênekê li vêra hegirtibî 2018. Ez hosa ji binî hatime vêrê. Ev cihê henê hindavî Talîn e. Mirov rexekê Talîn hemiyê dibînit. Ez hosa ji vêrê hatime bi dereca mirov ji binî tête serî bi dereca. Gela xweş bî. Ez hosa ji binî hatim dereca heta hatime serî. Hemû yêne xwe li vêrê girtibî. Bi ca vêrê gelek eşxe bî, zivistan bî, ev dire spî bîn, hemî befir bî. Gelek xelk têne vêrê bo dîtina vî rexî. Gelek cihên wisa teyn, dewroberên talîn. Ev jî cihekê dî ye. 50 mîtreka şiyê dî dîr e. Ew jî mirov talîn dibînit rexekî. Cihê min xweş e bilind e. Ev roke spêdê piçekê tav bî. Bes noke ewr e. Belkî baran bêt, hewakê têt, hewakê hîn e. Wexta mirov ji senterê bajarokê dîrokî piçekê tête serî, hin qewî tiştê girîng lê nîne, hema hemî wisa kolan in û xaniyê dikevin in. Yê Asûr el-Wista ne. Bajarên Ewropa yên dîrokî hemî wekek in. Bes gelek kesên heyn heş cihên hostayên dîrokî nakin û hindek jî heş van ciho dikin. Ez bi xwe gelek heş cihên hostayên dîrokî dikim. Bes ev cihên henê gelek rêveçon pê dibit. Yanî hemî piyane mirov piya tê tu çit. Ya başî ew e sehkinê ev vêrê bo rêveçonê gelek xweş e. Bes vêrê hemî ber e bo rêveçonê gelek nexweş e. Bahara Pitirê ew grûpê li nav bacêrî hemî ji Asya ne. Taybet rexê Yaban, Sîn û ev rexe. Everê meydana Talîn ya bajarokê kevn e. Xelk hemî tête vê meydanê. Her kesê bête Talîn tête vêre. Hello. Ev e cilkên Usûrul Wusta ne. Senterê Talîn senterekê normal e wek hemî welatên dî yên Ewropa ne. Bes senterê dîrokî yê xweş e. Hemî xelk li wêrê kom dibin. Ev e jî molê Vîro e. Molekê mezin e. Molê Vîro ev e jî molek e. Warim çine sehkine vî molî. Êçême. Cilkê êçêmê. Ev e cilkê êçêmê. Ev e êçêmê. Ev e tîşêrtê min e. Yê êçêmê. 10 euro kêm sentekî. Wê nûke li ber min ev ye. Cilkên êçêmê jî ciwan in û serê wê jî baş in minasib in. Tîşêrtê wan a normal bi 10 euro wan in normal. Ev ji New Yorker e. Cilkê van a jî hemî ciha erzan e. Cilkê wan yanî baş e serên wê. Cilkê New Yorkerê 10 euro. Notone û notone senta yanî 10 euro. Tîşêrtê New Yorkerê bi 6 euro wan in. Serê wê gele baş in. Pêş gelen cihên dî ve serê wê baş in. Ev ew normal in. 5 euro wan in. Seve newên can in. Evet piçekê baş 13 euro wan in. Tokyo Tokyo 13 euro. Ev 10 euro. Neho noto neho. Kumaşê vana lowa. Ev keşxeye bu ser evî. Hemî 10 euro. Kêm sentekî. Nuke jî yê biye modela kavên firhe. Kîlwa bacanka bi 2 euro 59 senta ya kiriye 95 sentê euroy. Baş e. Xox jî 4 euro wa yê dikirîne 2 euro 59 sent. Xoxê normal ew jî 2 euro 59 sent ji 4 euro wa yê tînayîna xwarê. Çipsê xwe jê derzan kirî ji 4 euro 79 senta yê dikirîne 2 euro 79 sent. Ya kiriye erzanî. Evet serî hemî 2 euro û 69 senta. 2 euro 59 sent 3 euro 69 senta vî berînoke. Hemî Ewropa ya biya giranî. Ev 2 euro û 25 senta 99 senta. Sprite ya kirî euro wek 49 sent ji 2 euro 25 senta. Ab xwe bibîn ya şirîn 49 senta. Ev ê tevû markêta gelek pêşkeftî ne hemî self service e mirov xwe tiştê xwe skan dikit û para dit û çit. Bes yek duekê li wê sehet kine xelkê heke yek tişta dizit. Warin biçine molê vîro ew ê hejê yeke. Xilas 55 saniye dî dê vebit. Molê vîro molekê gelekê normal e. Hindek cilikê dilê û du sê tabaqa. Werin biçine cihê rîha. Ez gele heş rîha dikim çine cihê rîha. Yves Saint Laurent. Ev gela xweşin rîhê tona. Tom Ford. Ev rîhê te gelek giran in. Bêhnê tona qewî ne. Jean Paul Gaultier. Ev ya cidîda. 135 euro. Û jî ez li dev termînalê Baxîra ez ê ji vêrê ji Talîn çime Helsinkî li gel Viking Line. Ecru Line ew jika hey û herwisa Silja Line ew jika hey rojane ji vêrê çine Helsinkî. Du saet û nîva heta Helsinkî. Serên wan jî yê di van her duka 25 euro wan e. و Silja Line piçekê girantir e 35 euro wekane. Bes ev sere ne sabitin. Nuke ji da biçîne termînalî ve. Ev ji termînal e gele xelkê li vêrê. We ji bîr nekin cemaet her dem tikêtê dixwe hîne ji websaytê ba xîra bixwe kirin. Viking Line, Ecru Line yan Silja Line ji websaytê wana bikirin. Heke hîn check-in online nekin jî check-in a li vêrê jî hey ev e jî harîkarî ye û hîç kêşe nîne. Bes min ya xwe online naçêkirî. Bi hezaran in, bi hezaran. Ev jî baxîra me ya mezin e. Viking Line, Gabriella. Ev jî baxîra me ye belkî hindî nîva Titanic ye. Bye bye Tallinn, belkî 10 sal dî ez bêm ve. Wexta mirov tê te di baxîrê de çi kontrolê di polîsan nîne, nasehkine ID kart û pasport û van tişta. Bes heke mirov li Helsinkî nekevte kontrolê. Yani her kes dişêt ji vê re bê pasport û bê hemî tişt biçite Helsinkî.